Dem baş bîneran em li benda we ne ji bo pêşkêşkirina bernamekî nû ku pir e ji seyr û semeran li cîhanê. Di xeleka evê carî de yekemîn pandaya sor û zalamê serxweş çûye ser Opera House Sydney û xweştirîn kar li cîhanê. Digel me bin lê piştî vê navbirê. Yekemîn birga bernameyê li ser wê kesê serxweş e, yê ku çûye ser yek ji avahiyên here navdarên Opera House Sydney. Piştî danûstandinekê hatiye xwarê da pêk vesehkene vê vîdeoyê. Zelamekî serxweş diçîte ser avahiyê navdarê Sydney. Polîsan nêzîkî demjimêrekê digel zelamekî serxweş li ser êk ji avahiyên Sydney Opera House borandin. Ta razî kirî bihête xwarê. Vê çendê jî desalat neçar kir ku nehêlin geştyar biçin van karên endazeyên ciwan bibînin. Li dema ku geştyarekî Holandî gazinde dikirîn da ku biçît van xaniyên opera bibînît, geştyarên dî mijûlê dest qutan û wêne û vîdyo girtinê bûn. Li domahiyê kabra razî bû ku bihête xwarê. Polîsan ew çenda da diyar kir ku vî kesî çi daxwaz nebûn tenê yê serxweş bû. Piştî vê kesî serxweş em dê berev daşikandina barê ken ji bo keçelan da pêkve sehkenê. Bareka taybet bo keçelan. Xelkê keçelê Japon bi şanazî diçine wê bara taybet ya ku bo wan hatiye dirustkirin. Kesekê temen 48 salî gotiye ku bo cara yekê mirov keçel dibît. Bi rastî jî wekî şokekê ye û mirov neşê çi tiştan bêjît. Lê bi borîna demê dibîte tiştekî normal. Keçelî keysekî here mezin nîne li deverên rojavayên Japon lê 26 ji sedê ji xelkê Japon ev arîşe heye. Vegastina cîne ji deybab û zarokan karîgeriyeka mezin heye di kêşa keçel bûnê de. Her kesekê keçel kêmkirineka 4.92 dolarî li vê barê heye. Û eger grûp grûp biçin dê daşikandineka pitir hebît. Eger grûpeka pênc kesî biçin vexwarinekê vexwin dê êk bê beramber bît. 言い過ぎだもん今日。フェイスブックにアップしておきます。はい。はい、取れ、取れました。 Eger tu li xweştirîn kar digerî, pêdivî ye tu biçiye Çînê. Karê çavdêriya pandayan li benda te ye. Xweştirîn kar li Çînê. Bo encamdana xweştirîn kar li Çîn, pêdivî ye biçiye sentera çavdêrî û vekolîna li ser giyanewerên panda. Çunkî xweştirîn kar li wê li benda te ye, ku salane 32,576 dolar mehaneya vê şûlîne. Vegastina salane jî ya bêberamber e û her wesa zadê demê karê jî bêberamber e. Ev e mezintirîn reklamê ji bo hejîkirina panda ye ku li Bêcînka paytextê Çîn dest pê kiriye. Gelek ji xelkê jî her heman kar niha encam didin bes mehaneya wan çi caran hinde bilind nebûye. Berpirsê vê senterê ev çend da diyar kirin, li vê senterê divêt xelk pitir çavê xwe bide de pandayên mezin. Û ev kare piştî wê çendê dihêt ji ber ku pandayên mezin wek gencîneka neteweyî ye bo welatê wan bes xelk nizanît ka dê çawa çavdêriya van cure giyanewerên degmen kin. Yê vê karî bike dê fêr bi çawaniya dana zadî û çavdêrîkirina van pandayên mezin, xwedankirina wan da ku paş demekê berdana nav siruştî. Û xelk dişên bi rêya online navê xwe bo vî karî tomar bikin. Ew parlamentarên Rûsî yên ku li parlemanê stran gotîn wek nerazîbûnek li ser serkeftina Conchita Wurst da pêşbirkê ya Eurovision da da pêkve sehkenê. Conchita Wurst bi pêşbirkiya Eurovision ya strangotinê dihête xelatkirin. Li roja dehê Gulanê şajina Nemsa Conchita Wurst serkeft di pêşbirkiya Eurovision ya strangotinê de bi strana Rise Like a Phoenix ku ev strane bo 180 milyon kesan li 45 welatan hatiye gotin. Conchita bi şimik, çimka, bilind û mijîlankên pelatînke û bi rêha serkeft. Di pêşbirkiyê de Conchita di dumahî qonax de bi serkeft li ser The Commitments. Conchitayê da diyar kirin ku di pişt muzîkê de nameka mezin û diyar merema mezin jê heye di wî karî de yê ew dike. Di konferansekê rojnamevanê de Conchita 25 salî diyar kir ku ew bawer nake diya bi serkeftî. Û got bi rastî divêt ez bêjim ku hindeka ji we bi xwe jî ez dîtim ku min dikire girî û ji nîşkekê ve ev xelatê zêrî hat. Navê Conchitayê bi dirustî Tom Nauert e. Her wisa ev daxuyaniye jî da û got, lê bo civaka me ev çende nîşa min da ku hindek kes yên heyîn divêt berev paşerojê biçin û berdewam bin. Nûke berev paş ve bizivirin û hizirê di rabirdûyê de bikin. Conchitayê cemawerekê baş û berçav heye lê her wisa li hindek welatin xalên nerazîbûnê li ser hene. Ev yekem serkeftine ji sala 1966 were Nemsa bi dest ve diînît. Ev pêşbirkiye li sala 1956 dest pê kiriye û ta niha berdewam e. Oleg Nilov endamekê Perlemanê Rûsya nerazîbûna xwe diyar kir dijî serkeftiya Eurovision ya strangotinê Conchita Wurst. Endamê Perlemanê Rûsya Oleg Nilov di nav Perlemanê Rûsya de parça straneke folklorî Rûsya got. Wek nerazîbûnek dijî serkeftina Conchita Wurst di pêşbirkiya strangotinê Eurovision de. Her wisa da diyar kirin ku pişikdariyên welatê wî Rûsya dibê rih bûn ji ber hindê neserkeftin. Черный ворон, что ж ты вьешься над моею головой? Ты добычи не добьешься. Ew pandaya degmena sor li baxçê giyaneweran li San Francisco bi navê kesekê hate navkirin. Pandayeke degmena sor li baxçê giyaneweran li San Francisco diyar bûye. Pandayeke degmena sor bi navê Tenzing Norgay hatiye navkirin. Ev e jî li duh navê wê kesê navdar ew ê bi navê Şêrpe dihête nasîn, yê ku ciyavanekê navdar bû. Ev kese li sala 1914 ji dayik bûye û li sala 1986 wexir kiriye. Her bi navê Şêrpa dihête niyasîn û ji zîrektirîn wan kesane yên bi ser çiya û bilindahiyan dikevit ku êk ji wan du kesa ye yê li sala 1953 digel Edmund Hillary gehişte gopîka çiyayê Everest. Giyanewerê bi navê Tenzing li 8 Xizêran 2013 ji dayik bûye û bi tenê ev pandaya sor ya li vî baxçeyê hey. Pandayên sor ji ber hiriya xwe ya boş û rengê qehwayê sor dihêne niyasîn. Kuriya wan harîkar e ku hevsengiya xwe ragirin û dişên biçine ser daran jî. Hîn dizanin qaramanê şitrencê li ser astê cîhanê di gel hemî xelkê Nerwêc yarî kir wek hevbûn di gel wan da pêkve sehkenê. Han har nok en idé om Det har han tenkt gjennom på forhånd også, hva han vil spille mot E4 og D4. Men det kan godt være at han tar avgjørelsen endelig, type på vei inn i lokalet og sånt. Det er han troende til. Han hilser på den mystiske nordmannen. Qaramanê şitrencê di gel xelkê Nerwêc yariyê diket. Qaramanê yariya şitrencê Magnus Carlsen gel xelkê Nerwêc li ser bernamekê televîzyonê yariyê diket. Li roja 8 Gulanê di bernamekê zîndeyî televîzyonê de qaramanê cîhanê yê yariya şitrencê yarî di gel xelkê Nerwêc encam da bi wekheviyê bi dawî hat. Nûnerê xelkê Nerwêc kesek bû ku cilkên sor li ber bûn û paşî hate diyarkirin ku qaramanekê berê ye yariya xilîskandinê bû. Xelkê Nerwêc hemî dişiyan bi rêya dengdanê pişinyara bidin ku nûnerê wan çi li vîn encam bidet. Û her wisa nûnerê xelkê jî dişiya harîkarê ji komputer Houdini wergirin û karê vê qaramanê cîhanê sext kir. Vî qehremanê cîhanî yê 23 salî ew çende diyar kir ku li destpêkê yariya hêsan bû lê piştî hingê yariyê gelek qurs bû. Her ji 13 saliyê ye ev kese bûye yek ji mirovên here zîrekên vê yariyê û xwedan bilindtirîn nimreyê di mêjûya vê yariyê de. Duwemîn kesê genc ku dibîte qehremanê yariya şitrencê piştî yarîzan Kasparov da ku astê yariya şitrencê bilind bît li welatê Karlnsî jî aplîkeyşneka vê yariyê kiriye sîstemê mobîlan de. It's a cool concept. Definitely like that you can vote for which move we should take. It's like country. I think it's very interesting and fun, and to see how his face is in real life. The event is great. It giving the whole of Norway an opportunity to play Carlsen. Nå begynner Magnus å få dårlig tid. Bîneran xeleka evê carê bi dawî hat ta xeleka gadî û seyr û semerên nî bimînin di xweşiya de.